آخافتنا bi zimanê Arabî û danîna tabloyên Arabî li ser dukan û cihênkaran li Bakurê Kurdistanê di van rojan de bûye tiştekî asayî. Bi sedên hezaran Arabên Sûrî ku ji encama şerê navxweyî ji vî welatî penayê Bakurê Kurdistanê bûn û hejmara nişteciyên Arab li vê herêmê nêzîkî 3 qatan zêde bûye. Hejmara nişteciyên Arabên resen li Tirkiye nêzîkî 2 milyon kes e. Bêhtir ji 600 hezarî ji vê hejmarê nişteciyên bajarên Bakurê Kurdistanê ne. Arabên Bakurê Kurdistanê li bajarên Reha, Mêrdîn, Sêrt û Dîlok dijîn. Ji aliyê pêkhateya olî ve piraniya wan sunnî mezheb in. Bi bereva jî wan Arabên din ku li bajarên Tirkiye dijîn û Elewî mezheb in. Li gel destpêkirina şerê navxweyî yê Sûriyê û heta îro li gorî datayên Ajansa Fermî ya Hawarçûna Tirkiye, Afad, bêhtir ji 1 milyon û 700 hezar nişteciyên Sûriyê bi Kurd, Arab û Türkmenan penayê Tirkiye bûn. Li gorî heman jê derê tenê 230 penaberên Sûrî li kampan bicih bûn. Tê texmînkirin bi kêmanî 1 milyon û 300 hezar ji vê hejmarê Arab in ku ji bajarên Idlib, Heleb û Reqqayê penayê Tirkiye bûn û nêzîkî 1 milyonî ji wan li Bakurê Kurdistanê dijîn. Du bajarên Bakurê Kurdistanê jî ku bêhtir jiyên din pêşwaziya penaberan dikin, Dîlok û Reha ne. Parêzgeha Rehayê bi giştî dergehê xwe li ber sedên hezaran penaberên Sûrî vekiriye ku piraniya wan jî Arab in. Bi heman awayî bi sedên hezaran Arabên Sûrî yên penaber li bajarê Dîlok yê Bakurê Kurdistanê dijîn. Niştecîbûna vê hejmara mezin ji Arabên Sûrî li Bakurê Kurdistanê gelek encam dan. Yek ji wan encaman metirsiya durustbûna guhertina demografîk li navçeyê. Berdewambûna şerê navxweyî yê Sûriyê bûye sedema wê yekê ku Arabên Sûrî bi giştî li wê navçeyê niştecî bibin. Mulkan bikirin û bazirganiyê bikin. Encameke din bilindbûna rêjeya helwasan tezexxuma aborî ye ku bandora nerênî li ser jiyana nişteciyên vê navçeyê kiriye. Belavbûna diyardeya karkirina zarokan û kirêkariya bi bêyî dana bîmeya tamîna civakî li cihê karkirinê ji aliyekî ve û diyardeya pirkirina jinan ji aliyekî din ve ku li gorî yasayên Tirkiye rê pê nehatiye dan. Du encamên din in ku bûne sedema bêzariya nişteciyên vê navçeyê.